Di destaneke lehengî de gomîna wê tune ye, şervana YPG û hêzên antîterorê Avesta Xabûr li dijî êrişên Tirkiyeyê li ser Efrînê çalakiyeke fedayî pêk anî û ji beden û giyanên xwe bendeke asê ava kir. Avestayê bi çalakiya xwe berxwedana serdemê derbasî qonaxeke nû kir. Piştî derbasbûna heftiyekê li ser berxwedana serdemê re, Goçrûska wê di berxwedana Kobanê de amade bibû, şewq û ronahiya wê roj bi roj bi xwîna ciwanên wê yên fedayî zêde bû. Şervanan di dirêjahiya 58 rojan de destanên lehengî li dijî stamkarên serdemê û terorîstên wê nivîsandin û di şeva heftan de Avesta Xabûr bi çalakiya xwe ya fedayî ji xaka aştiyê ber bi ezmanên azadiyê ve firriya. Avesta Xabûr bi rastenav Zelûx Hemû di sala 1998 de li bajarê Helebê ji dayîk bûye. Ji navçeya Bilbilê ya girêdayî kantona Efrînê ye. 4 xwişk û 3 birayên wê hene û ew jî ya mezin e. Navê bavê wê Ehmed Hemû û dayîka wê Emîna ye. Avesta li taxa Şêx Mexsûd a Helebê zarokatiya xwe derbas dike. Bi destpêkirina çirûska aloziya Sûriyê, malbata têkoşer Avesta neçardimîne koçberî Şamê bibe. Ji ber ku di rewşên şer û wêraniyê de mezin bûye, zarokatiya wê gelekî zehmet û dijwar bû. Ji ber ku Avesta xwedî giyanekî berpisyar bû, di temenekî biçûk de alîkariya bavê xwe di werşeya dirûnê de dike, da ku pêşa roja malbat bira û xwişkên xwe ava bike, bêyî ku bi pêşa roja xwe mijûl bibe. Avesta li ber dilê hemû kesên gopê re danûstendin kiriye, heya roja me îro saxe, helwest û kêliyên xweşik xêr kiriye. Dilpak bû, li gorî gomalbatê bi bîr xistiye, tevgerên wê ne mîna tevgerên zarokan bû, ji ber ku têgihiştî û ciddî bû. Giyanên şoreşgerî li gel Avesta ji biçûkahiya wê ve pê re mezin dibe. Xalê wê şervanekî hêzên parastina gel hepekê bû û di salên 1990 de şehîd ketiye. Her tim Avesta ji malbatê re digot, ew ê çeka xalê xwe rake û tola gelê Kurd yê bin dest hilîne. Piştî dijwarbûna êrîşan li Şamê, malbat vedigere gundê xwe. Avesta li wir tevgerê naz dike û tev li nava refên şoreşa Rojava dibe. Avesta fikrên ocelan çîrokên berxwedanê yên şehîdên şoreşê dixwîne û şehîdbêrîtan bandorê lê dike. Ji ber ku rewşa aborî ya malbata Avesta gelekî dijwar bû û ji ber nepeydabûna kar, malbat biryar dide ku ji Sûriyayê derkeve. Dema Avesta wê biryarê dibihîze, hêrz dibe, li dijî biryara malbatê derdikeve û koçberiyê red dike. Ji wir giyanên şoreşgerî li gel Avestayê zêde mezin dibe û di sala 2014 de tev li YPG dibe, ji ber ku nêrînên wê ji jiyanê re ji ciwanên bi temenê wê cudatir bû, biryar dide ku jiyaneke azad bi wateya wê ya rastîn bijî. Avesta bersiva pirs û nakokiyên xwe di nava refên YPG de dibîne. Tev li dewreyên perwerdeyê yên fikrî û leşkerî dibe û di hêzên antîterorê de dibe şervan. Asoyên xwe bi tevlîbûna nav refên şoreşê birya sûdwergirtinê ji jiyana şoreşgerî berfireh dike. Avesta Xabûr tev li berxwedana serdemê ya kantona Efrînê dibe û li gundên Hemamiyê yê ku rastî hovtirîn êrîşan hatiye cih digire. Avesta dema şer di navbera şervanan û artêşa Tirk adagirker de di 27 çilleya sala 2018 de dijwar dibin, bi bombeyeke destan xwe di tanga artêşa Tirk ve diteqîne û tevahî endamên artêşê tevî tangê tune dike. Tê bibîrxistin ku şehîd Avesta beriya şehadeta wê bi 3 mehan ve biriya vîdyokê stranekê diyarî dayîka xwe dike. Ew bîranîna dawî ye ku ji dayîka xwe re hişt bû. Beriya goçalakiyê pêk bîne, di vîdyoyê de kêfxweşiya xwe bi tevlîbûna şoreşê tîne ziman. Dengê kenê wê di dawiya vîdyoyê de asta bilindbûna moralê wê diyar dike. Ji ber ku gelek dilovan bû, di vîdyoyê de xwarexne dike. Ji ber ku ji ber dijwarbûna şer di eniyên pêşîn de
nikare dengê xwe bigîne dayika xwe. Ev êsta Xabûr bi çalakiya xwe ya fedayî û giyanên xwe yên qehremanî serdema berxwedanê veguharan. Ev êsta Xabûr bi çalakiya xwe ya fedayî û giyanên xwe yên qehremanî serdema berxwedanê veguharan bîra hemûyan. Bi çalakiya xwe li hember artêşa Tirk adagirker û çeteyên wê heya roja îro piştî 4 salan ji pêkanîna çalakiyê berxwedana wê li tevahî cîhanê nivîsand. Gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji qehremanîya wê ısrara sekinandina li hember êrişên Tirkiyeyê li ser herêmên wergirt. Ev êsta berxwedana serdemê derbasî qonaxeke nû kir. Meclisa Malbatên Şehîdan a Kantona Efrînê di 31 çileya sala 2018 de goristana şehîdan bi navê Şehîd Ev êsta Xabûr ji bo bîranînên fedakariya wê vekir. Goristan bi sedan şehîdên berxwedana serdemê yên sivîl û leşgerî hembêz kir û bi sedan dewreyên perwerdeyê yên leşgerî û fikrî bi navê Têkoşer Ev êsta Xabûr hatin vekirin. Bi dehan malbatan navê Têkoşer Ev êsta Xabûr li keçên xwe kirin. Dagirkeriya Tirk lewazbûna xwe careke din li hember Ev êsta Xabûr nîşanda. Di binpêkirinên hovane di dijî nirx û rêgezên mirovahiyê artêşa Tirk a dagirker di 12 tebaxa sala 2018 de goristana Şehîd Ev êsta Xabûr a li nêzî navenda bajarê Efrînê hate avakirin bi tirakan rûxan. بکارم مثلا خواسته شهید بریتون شهید زیرانگیرم از کارم یعنی واسه هدف آرمانجی من هفته یعنی از واسطه خواسته ولی بخير عفرينة كوبانة هردوكاني سبات بخير عفرينة كوبانة هردوكاني ناوی من فاطمه کلشه شخوا ام جی وک جنکی د باجاری دربیسیه ده ام برخودانا عفرین پیروز دکن شخوا 4 سال درباس بو سر داگر کرنا عفرینه یعنی عفرین بو میناکا برخودانه 58 روزا برخودا تکوشینک هری مزن دور دهات کرن راست ما گلک جانگوری آزادی جیدان ما گلک بریندار جیدان ملتي ما كوجبر جيبون لأما برخدانيك هاد داين وحتى أنا جي بردوامه يعني چالاكي نهاتن استكناندن بتايبت وقجن رولك هري خرد هندري عفرين ده هاد داين جني برخدا جني تكوشين كر جن بو ميناكا هري امبيجن اساسي في جواكي ميناكا هري مزن امبينن شهيد آوستا خابور یاگو چالاکیا فدایی لدار خست او جی وک جنک جوان وک کچک جوان د باجار عفرینه بو جی بلبله بو شخوا لورج دایق بو لی اما جیانا خو پرانی الشيخ مقصود لحلبي جیانا خو لوی دری بردوام کر لی اما پشتی گو مالباتی هنکی ولو استنگدی دیتن درباسی شامی بو
لێ شام جی ڕەوش نەخۆش بوو دیسا بەگەریە جێگۆ لێ ji dayîk bûye vegeriya Efrîn û dûrde ew fikra got azadiyê fikra jina azad da pêşiya xwe û tevlî refê yepecê bû tevlî refê berxwedanê bû û xwest ew jî wek jinekê xwe esbat bike berxweda şer kir di çeperê herî pêş de tekoşînek herî mezin dameşandin hem jinê gol derdora wê jî ew hevalê golkêleka wê jî moralekî pir xurt jê digirtin dema got ew îradeyek wilo pir mezin di heval evêsta didîtin ew jinê derdora wê jî hîna bêtir hêza wê xurtir dibû tim û dayîm jî şehîd evêsta digot yanî ez dixwazim ez şehîd bikevim şehîdekî got herî dinya alem giş qala me bikin herî got însanê gora bibêje şehadetek fîdaî şehadetek berxwedanek pir mezin digot gerek ew wê neyê me û ew tiştê got min dixwest û ew şehadeta me li hemû dinyayê bela bivin yanî hemû însan tê de biştexelin û tê de qala me bikin ez vî tiştî dixwazim Ama dema got şerê Efrîn dest pê kir ji xwe wek me dît jî 58 roja berxweda di gundê Hemamê de li Cendêris şehîd evêsta ji xwe di wir de ciyê xwe girt û xwest got bive wek qombelakê di nav dijmin de biteqîne ji xwe dijmin di wir de jî êrîş kir xwest got gund dagir bike û derbasî gund bive rastî ew berxwedana şehîd evêsta û rê hevalê wê jî hat ew berxwedan bû mînakek herî mezin şehîd evêsta ji xwe tangek dijmin bû xwest got derbas be çû xwe bi wê tangê de teqand û hemû eskerê got tê de jî wan kuşt wan qetil kir û şehîd evêsta jî giya asta şehadetê piştî berxwedanek herî mezin û tekoşînek herî bilind yê jina got xwe isbat kir di hundirê bajarê Efrînê de û jina got bû mînak ji bo hemû jina û ew jî bû riya hemû şehîdê got destpêkê de berxwedan mînaka şehîd Sakîna em bêjin jina yekemîn bû ya got tevlî em bêjin rêxistina jina azad bû jina yekemîn bû wê jî xeta wê berdewam kir û hemû jinê me yî got bûn fîdayî ji bo vê axê û ji bo mafê jin bi taybet xwe isbat kirin ha em jî li ser wê xeta wan û li ser wê fikra wan em dimeşin û em dibêjin dîsa jî heta got em jin hebin em ê berxwedanê bikin em ê hîn berxwedana xwe û tekoşîna xwe bilindtir bikin ji ber got ew hedefa got şehîd dixwestin got negiyaştêne em ê bi berdewamkirina xeta wan û berdewamkirina ew hedefa got dixwestin û ew mafê got dixwestin em ê lê xwedî derkevin heta got em bigêjin azadiya hemû jina û hemû civakê ji ber got dema got em dibêjin jin û mafê jin û azadiya jin ji ber ku jin esasê vê civakiyê jin ya herî got em bêjin dayîkê şehîda bûn dilê wan şewitî xuşkê şehîda bûn hevjînê şehîda bûn yê got herî ked û teeb û xwîn dan dîsa jî a got êşiya jin bû yanî em bînin mînakê herî pir şehîdê me pir cangoriyê azadiyê xwe kirin çalakiyê fîdayî dan wek heval evêsta wek em bînin Arîn Mêrkan Barîn Kobanê û mînakê wan herî pirin şehîdê me pêşengê me ne ji xwe di hundirê Efrîn de heta ana jî em bînin wek jin hîna jî dibin zilmê de ne û hîna jî işkenceyê dixwin û rasterî tecawuzkirinê tên kirin tên xetfandin yanî herî êşa got giran di hundirê bajarê Efrînê de em bînin tê yanî ser serê jinê tê kirin lê ema ew jin dîsa jî berxwe dide berxwe dide û tevî got ew jin koçber jî bûye lê heta ana jî berxwedana xwe berdewam dike tevî got ji malê xwe jî koçber bûn û şehîd jî dan û herî tiştê got giran buha cem wan jî çûn lê ema ti carî ji dû wê dozê venagerin ti carî xeta şehîda bernadin û xeta em bêjin doza mafê gelan doza ew serokê got dibêje ez doza mafê gela dikim ez netewa demokratîk dixwazim
او جی بردوام کرنا خطا ریبر آبوی و آن شهیدای حتی آنا جی بردوام دکن تبی گود مخیمات آدن جی ام بینن چه عفرین بین چه حوالی می ایگو جی باجاری خود درکتن سری کانیه بگیری سپی بلی اما بر خود دن لسر آخا خونه جیان دکن و ام دویجن ایشالله اب چه باجاری گود بین داگر کریه دا اوی دی ساوه گره اوی آزاد ببه بكذا فان شهيدا حتى قو ام هبن ام تجاري شهيدي خوش بير ناكن تجاري ام جدو خطا وان بناغيرن و ان شاء الله او ام دبيجن افتشتي قو بدس مكت تجاري جي ام دبجي برنادن جبرك بكدي بخويني هاتي كرن ام جي دبيجن اميلي خودي دركبن بتايبت وقجن وك ما قود يعني دعفرين ده هر تشتي قو هات مشاندل السرسري وي قالي لي اما برخدان دبن طيارة دبن تانكو توبا برخدان و برخدانك هري مزنجي دان مشاندن حتى هوالي ما قالك ياشتن آستا شهادتيجي لي اما جعفرين درنكتن حتى دقا داوي برخدان و دباجاري خدمان لي اما ام بيجن ديسان دجمنه کی هری هوه دجمنه کی داکر کره دجمنه کی گو دخوازی تمی قرکرنه و ایباده بتایبت لسر ملت کرد بمشاندن قرکرن آوان دخوازه یعنی ام چه بیجن و نبیجن دجمنه لی اما ام جی جوی دجمنی یرده بیجن ام هنه و امی برخوا بدن حتی گو ام بگیجن آزاتی آخوا و حتی گو نقطه خوین دلاش مذهبه امی تمو تایم برخوا بدن و امی شوبداری خطا شهیدابن شخوا باندورا شهادتا شهید اوستا باندورا وی گلکی سر جنا چیبو بتایبت جن روجاوا دما گو دبینن گو جنک لهمبری دجمنکی جانی خوی هری پیروز دد تاقاندن جبو گو دجمن بکوجه راستی جی او هیز و او مورال و او قوت هینا بهتر تیجنی یعنی او اراده خرد او اراده جنا آزاد هینا بهتر دجنه ده ام بیجن د فکر وید د مجیه وید بهتر ته چاندن و او جنجی دخوازه گو تمی خطا و شهیده بپارزه اولی خودی درکوه جبر گو شهید اوستا فدایک چالاکیه که هری بهادا هری گو جان خوی پیروز کر فدایی جبو تنه دجمن بکوجه لی اما دیسا دجمن ج اراده و هیزا جنه د ترسه چما د ترسه جبر گو جن تجاري إرادة وشعبي ناشكش دجمن تجاري باندوري تشتكي نابه تاني آزاتيا خود خوازش بو ولو دقي آستا قو خود تاقينه أو جي بردوام كرنا أم بيجن شهيد زيلان دما قو خود ناب دجمن د تاقاند بو ميناكا هري مزن ووك شهيد أفستا جي دهندري باجاري عفرينه ده ديسا خو إثبات كر وخود ناب دجمن ده دلي دجمن ده خو تاقاند يعني دجمن بو ايدني جي إرادة جني جهيزا جني دترسه بتايبت انا چما ايريشي دجمن لسر جن و جوانا هي جبر گو جن اساسي جواكي و جوان جي دلي جواكينا دما گو هيزا هر دوكا بيش كناندن او دجمن راحت درباسي ناب جواكا بفه و درباسي هر دري بفه و إرادة گلاجي بيش كناندن لي اما تمو دايم راستي او تکوشین او برخدانا او جند دمشاندن او جوانجی لکیلکاوی دیسا جی ام دبیجن وک شهید اوستا او بو میناکا حموجنا او بو جمر پیشنگک و امیل سر خطاوی بردوام بکن يعني شهيد اوستا راست جنك جوان بو و تبلیبون آویجی يعني نقلكي الزودا بوجي 2014 تبلیبو لي اما او فكر او فلسفه يا ريبر ابو يجو ستندبو راستي جي خوغرت و بو ميناكك لحمو جيهاني و نابو دنگي وي او خستكاوي جو وي دخواست راستي جي بو ميناكا جنك آزاد جنك فدائي لحمو دنيا وعالمي بلابو و هركس نهاتي دشتغل و هركس ميناكا شهيد آوستا تين سر زمان و دبيجي جنك آزاد و جنك فدائي و جنك خودي هيس و خودي إرادة ياغو خود هندري باجاري عفرينه ده خو إثبات كر
قاسی سر بلندی چه قاسی نابودنگی هاو قاسی سر بلندی آوا مسیا آواشین بندات می زغراس آوا مسیا آواشین بندات می زغراس بارانک هر هر باری مروانم شهید کتی بارانک هر هر باری کندالم شهید کتی